Mistefa Hicrî armanca hevpeymaniyê, şebata hevpar bo herifandina rejîmê ragihand. Mistefa Hicrî, Sikirterê Giştî yê Hizba Demokrata Kurdistana Îranê, li hevpeyvîn digel Radio Ferdayê de li derheq ragihandina hevpeymaniya hêzên siyasî yên Kurdistana Îranê ragihand ku sala me hevpar, şebata hevpar bo herifandina rejîma Îslamî ya Îranê ye. Hicrî ragihand ku heta vê demê ku hikûmeta navendî bê avakirinê û navendên îdariyên Kurdistanê bi rêya dengê azad ên xelkê ve bêne diyarîkirin û birêvebirîna deverê bikin, me li hev kiriye ku bernameyeke hevpara me bo birêvebirîna Kurdistana Îranê li konaxa derbasbûn ji Komara Îslamî hebe. Herwisa rêzdar Mistefa Hicrî bas kiriye ku ev hevpeymaniya dixwaze hêzeke hevpara pêşmerge ava bike û bo vê armancê jî biryarname û çarçoveyeke diyarîkirî tê berçavgirtin. Li beşek dîna vê hevpeyvînê de rêzdar Mistefa Hicrî ragihandiye, Armanca me ev e ku hemû hizb, ol, netew û etnîkên dinên Kurdistanê bikarin pevre li aramî û aştiyê de bijîn û hevkarên hev bin. Hevdem rêkxiravên medenî yên Kurdistanê jî bikarin li konaxa derbasbûn ji Komara Îslamî de hevkarê me bin. Mistefa Hicrî li bersîva vê pirsyarê de ku piştî ragihandina hevpeymaniyê, dîtingehên wan hizban bo girûpên din li opozisyona Îranê de dê çawa be, ragihand, Em dixwazin li jêr navê vê hevpeymaniyê, digel rêkxiravên siyasî yên Îranê bi taybet opozisyona Îranê danûstandinan bikin û hewlê bidin bernameyek giştgir û yekdest amade bikin. Armanc ev e ku li konaxa derbasbûnê de sebat bi şêwaza aştîxwazane li seranserê Îranê de bi rê ve herin. Dibe li dawiyê de bigihîjne vê konaxê ku hikûmetek hilbijartî li Îranê de cihgir be. Mistefa Hicrî li derheq tevlînebûna Komeleya Şorişgêre Zehmetkêşana Kurdistana Îranê bi vê hevpeymaniyê ragihand. Me li beyannameya xwe de bi rohnî ragihandiye ku deriyê hevpeymanetiyê bo komele û hizbên din jî vekiriye. Heta eger hejmarek ji wan hizbanê nêne nav hevpeymaniyê jî em dê digel wan danûstandinê bikin û bo gihîştin bi armancên xwe, em dê mifah ji şiyan û jêhatûbûna wan wergirin û hemû aliyekê bo hevkariyê gazî dikin.